Ezemşêr İhsan Colemêrgî Weşanxaneya Lîs Romana Ezemşêr a İhsan Colemêrgî ji weşanxaneya Lîs derket. İhsan Colemêrgî di sala 1944 de li Colemêrgê jî dayîk bû. Di 1965 de li Amedê xwendingeha mamostetiyê qedand. Piştî 8 salan mamostetiya fermî ji ber bîr û baweriyên wî yên siyasî ew koçberî bajarê Uşakê kir. Di heman salê de dest ji karê fermî berda û vegeriya Colemêrgê. Piştî darbeya leşkerî ya 12 îlonê çend caran hate binçavkirin û 4 mehan di girtîgeha Amedê de ma. Ji salên 1990 ve bi giranî li ser wêje, dîrok û çanda Kurdî dixebite. Heya niha gelek berhemên wî yên çand, dîrok, roman û lêkolîn hatine çapkirin. Romana Ezemşêr a İhsan Colemêrgî dîrokî ye û xwedistpêre bûyereke rast. Di destpêka salên 1600 de qewmînên li derdora mîreka Hekariyan û waliyê Wanê yê Osmaniyan mijara pirtûkê ye. Nivîskar ne tenê şerê ku di navbera mîrê Hekariyan Ehyabek û waliyê Wanê yê Osmaniyan Tekelî Mehmed Paşa de girtiye dest. Her wiha giringiya Colemêrgê, ürf û adetên eşîrên derdorê, teswîra gundê xanê, çiyayê garê, giringiya vê qonaxa di navbera dewleta Osmanî û Safeviyan de jî li hemû rûpelên pirtûkê nexş dike. Rêya karvanan a ji hêla Serhedê, Wanê û Colemêrgê diçû aliyê Çelê. Amediyê û Musulê di nava gundê xanê re derbas dibû. Piştî cenga çardêranê a di sala 1514 de qewmî, xaka Kurdan di navbera dewleta Osmanî û Safeviyan de hatibû parvekirin. Her du dewletan jî xanedanên Kurdan ê li dora Tixûb kiribûn sotemeniya cengê. Hem Osmaniyan hem jî Safeviyan di dîrokên xwe yên fermî de digotin em Tixûbên xwe bi dîwarê eşîretên ji eşîrên Kurdan ava bûne diparêzin. Romana Ezemşêr giringiya dengbêjan jî careke din li ber çavan radixe. Lewre dengbêjan ew qewl û lawjeyên 400 sal berê nifş bi nifş bi awaz û nefesa xwe negîhandina rojameya îro, wê niha ne Ezemşêr bihate nasîn ne jî taybetmendiyên mîrekiya Hekariyan. Nivîskar İhsan Colemêrgî jî destnîşan dike ku îlham ji strana 400 saliya ku dibêje her li meydanê du siwar hatin lêkdanê, kes naxwaze êmanê, Ezemşêr û tu xanî, berxwe berxê beranî, cergê paşa deranî girtiye. Quretî û şanaziya waliyê Osmaniyan bi dîlgirtina mîrê Hekariyan Ehyabek gihaştibû asta herî bilind. Ezemşêrê xort wekî tîra ji kevanê weresiyayî ji bergeha leşkerê Hekariyan derket û qesta xîveta Tekelî Paşa kir. Ezemşêrê ket xîveta Tekelî Paşa mecal neda wî da li ber xwe jî bide. Çend xencerên mirinê li singa walî xist û wekî babelîskê ji ciyê kiryarê bi dûr ket. Dema efserên Osmaniyan dîtin walî hat kuştin, wan jî êriş kirin xîveta ku Ehyabek tê de dîlgirtiye û wan ew bi şûr û xenceran kuşt. Ev qehremaniya Ezemşêr û serînetewandina Ehyabek a li hemberî Osmaniyan ku bi saya dengbêjan bi devkî xwe gihandina rojameya îro, bi saya vê romanê êdî wê bi nivîskî jî xwe biparêze û bigihîne pêşerojê.